Fadime çû. Were were vir de were were li vira bişîne were. Telavî vekir. Wanê ku dixwestin ber bi çiyayê Cûdî ve bimeşin mudaxile li wan hate kirin. Du sê cara û muzakere hatin kirin tevê vî yekê rê nehate. Toma hem bi avê hem jî bi gazê niha li çalakvana mudaxile dikin ji ji para. Xelk ji ber ku Hani bir burada var. Belê. Bi qazê ew kesê ku hatin bi qazê hinek xeriqîn bêhnekî gelek tûj û giran ya gazê heye. Sê çar cara hişyarî hate kirinê û li hev nekirin destûra meşê nehate dayîn ji ber wî jî mudaxile li çalakmana hatin kirin. Û ev der cê re dibêjin ber çem ji ber ku av avîtin, gaz avîtin xelk çalakvan mecbûr man û ji hevdu belav bûn. Niha carekî din ê dîsa û dixwazin kom bibin. Li Şirnexê Hereketa Ekolojiya Mezopotamya û Partiya HDP û DBP û saziyên sivîl yên civakî bi armanca berteknîşandana birîna dar û daristanên li Şirnexê îro biryar bû ku saet sisiya de meşekî ber bi Çiyayê Cûdî ve li dar bixin lê rê nehate dayîn derbasî be. Tu bi gazê wiha bû yan bi avê av hat nav çavê te? Wele av jî hat ev jî ewan davên îçî gurlan davên. Yê gazê davêjin. Îçî gazê de gurlê ew jî davên. Cîncixî jî davên. Tu baş î niha tu bi xwe ve hatî? Ji kê derê hatibû tu? Rahê hatim ez. Rihayê. Boy cûdiyê ekolojiyê ew xerab dikin. Boy wî ez hatim yanê dengê xwe bilind bikim. Boy Spasî dikim wan dîsa av davêjin belê mudaxile berdewam e û be navê te çi bû? Kemal. Ku ji Rihayê hatiye ji bo protestoya birîna da li Şirnexê birîndar Parlamenter jî li vir in, parlamenterên HDP yê DBP û çavê